Bi navê Xwedayê bexşende û mîhrîban silav û rehmet û bereketê Xwedê li ser we bin. Meheke pîroz me derbas kir ku meha Remezanê bê, ew rojiyê me tê de girti, ew îbadet û taetê me tê de girti, ev hemû bo me dil aramî bî û dilxweşî bî. Eger Xwedê hez bike dê eydê dê cejnê sax keyne we ku ev jî diyariyeke daweta Xwedê ye bo me bisilmana. Em dê vê eydê dê çi keyn û ka çi bikeyn dê li ser wê hindê rawestîn. Destpêka her tiştekî em biçîne mizgeftê nivêja eydê bi cemaet bikeyn biçîne destê yek da ku biravîniya xwe nû bikeyne. Ya duwê em biçîne ser moxbera. Eydê miriyê xwe jî em pîroz bikeyn wek Fatihê bideynê Yasînek yan hindek Qur'anê bo bixwînewe bila ew jî kar û îstifadekî li wî tiştey bibînin. Ya sê em biçîne malê yek, eydê êk dîke pîroz bikeyn da dilê çi însanekî li xwe nemînîtin ku çi însanek xwe biyanî xerîb nebînîtin. Nebêjîtin min ew haziriye ew amadehiye kir, ew însane nehatine mala min, bila ew fikre jî bi wan însana çênebît, ber wê hindê êdî gunde yan taxe em biçîn eydê êk dîke pîroz bikin. Ya çarê eger nexweşek hebîtin em biçîn sera nexweşa bideyn. Eger pîr û pîrejin hebin em biçîn cejna wan jî pîroz bikeyn ev jî dê ewan dil aram ket dê dil keyfxweş ketin. İnsanê li me dûr bît yan gundek dî bît yan şarek dî bît dost û nasyarêt me bin, xizmêt me bin, mirovêt me bin, em wan jî telefonê bo wekeyn eydêt wan, cejnêt wan jî pîroz bikeyn, ev dê dilêt wan aram kin, dê dil xweş kin. Cejn aramî ye, cejn pêkvejiyan e, cejn aşitî ye, cejn huzûr û bextewerî û aramî ye, cejn mirovayetî û însanetî ye. Vê wesîlê ez wê cejnê li we hemiya pîroz dikim, İnşallah ew cejne bibîte wesîla pêkvejiyanê, bibîte wesîla aşitiyê, bibîte wesîla wê hindê ku alema İslamê ew zulme ew xwîne bihête rawestan, em hemû wek birab, wek însan pêkve bijîn û na huzûr, aramî û bexteweriyê de ez cejna we hemûyan pîroz dikim.